Hîn kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li vê derê li Herêma Kurdistanê tijî koçber in. Êdî weke berê jî rêkxistinên navdewletî yên UN, Neteweyên Yekbûyî, pirsa wan nakin, li halê wan napirsin, hema bêjin dev ji wan berdane. Ez bi xwe jî çûme min dîtine li hemû kampên Başûrê Kurdistanê ez geriyame, rêkxistinên Neteweyên Yekbûyî bi rastî tune ne. Tenê tekane saziya ku niha alîkariya wan dike Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ye. Ne UNHCR yanî Komîseriya Bilind ya Koçberan ya Neteweyên Yekbûyî ne jî Rêkxistina Xwarinê ya Navdewletî WFP yanî alîkarî û madeyên xwarinê ji koçberan re pêşkêş nakin. Carekê min bi berpirsekî bilind yanî berpirsê yekemîn yê UNHCR re li Iraqê hevpeyvînek kir, min got çima hûn alîkariya wan nakin? Yanî ew penaber in, koçber in, formên wan hene, we ew qeyd kirine, ew li cem we hatine qeydkirin. Eşkere got wî camêrî, sponsorên me nemane, yanî êdî kesek tune alîkariya me bike. Kampa Basirma yek ji wan kampan e, li parêzgeha Hewlêrê ye, 420 malbat tê de hene, 20 malbat ji wan Kesek tune wan xwedî bike. Gelek zarokên wan malbatan jî xwedan pêdawîstiyên taybet in. Yanî mehane pêwîstiya wan zarokan bi çûna ser diktoran heye, bi dermanan heye, bi xerciyên cuda cuda heye lê nizanin ew ê berê xwe bidin ku derê çi bikin. Helepçe Se'dûn çû kampa Basirme ev raport amade kir. Xwedê me bi debirîne. Ê wela. Pênc sal e ev dayik û keça xwe bê pişt û pena li nava kampeke penaberiyê de dijîn. Şixul tenne, şixul tenne. Ev jina heftî salî xelka bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. 32 sal e jinebî ye. Piştî dagîrkirina bajarê wê ji alî çekdarên ser bi Tirkiyê ve berê xwe da Herêma Kurdistanê û niha li kampa Basirme dimîne. Berî niha jiyana xwe bi alîkariyên ku Rêkxistina Xwarinê ya Cîhanî WFP pêşkêşî penaberan dikir birêve dibir. Lê ew alîkarî li ser hatine birîn. Zilamê min tune, êvê tune, bûka min tune, kê kî ya bicem? Walla tune ne walla. Wî çawa ne wedayê xwe birêve dibin? Em çi bikin wedayê xwe em kê xwe bimeşînin. Bi şorbenîskê, bilxur. Filanê em xwe re dixwin de îşin erê wala. Xwedê niha her hîvê 40 hezarî derman min re tê her hîvê. Her hîvê perî heyşe zê dermana wî ne. Beriya niha mehane WFP alîkarî li ser penaberan li nava kampan de dabeş dikirin. Lê ji destpêka sala nû ve ew alîkarî bi yekcarî birîne. Gelekî wet'ê min nexweş e rastî. Ne zilam û ne kedker û ne tiştik. Anûde jî beriya niha bi rêvebirina jiyana xwe bi wan erzaqan ve girêdabû, bi taybet ku keçeke nivîşkane heye. Piştî birîna erzaqan êdî ew deyn dike heta mala xwe bi rêve bibe. Kedker tune û ez nexweş im, ew jî telebetê wê hene. Em çûya doktor me pere deyn kirin. Em heqê kerebê a heta sê hêviya min nede 200,000 kerebe ser me bê qut kirin. Du milyon tê heye ser min. Ya deynê nefsa min du milyon tê heye. Kampa Basirme 410 malbatên Rojavayê Kurdistanê li xwe digire. Li gor encûmena kampê 20 ji sedê ji wan malan bê serpiriştin. 15 ji sedê ji wan malan yek yan du kesên nivîşkane hene ji bilî kesên temen mezin. Teqrîben deh 15 milyon nav xelkê. Ev her çar defterên dukana Mam Fehed pir bûne bi deynan. Bi gotina wî heta niha zêdeyî 15 milyon dînarên Iraqî yên wî li cem neşteciyên kampê hene. Em dûrî hemî şixulan in. Yanî şixul cem me tune yekcar. Ne tewzîf heyî, ne şixul heyî. Ev alemê çilo bi eyş yanî. Li cem alemê tune yî. Wek mişter got xwe got yanî 15 milyon nav xelkê de tu ji wan re dibêkanî, mişter got bavê min erdê yî. Xwedê wekar min ji wan got ka pere got pere cem me tune ne. Heta tacir jî nema teamula wan berê me sîqet hebû. Anga sîqeta tacira jî nema me tê. Li gor amarên Hikûmeta Herêma Kurdistanê, nêzîkî 270,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê dimînin. Piraniya wan di nava kampan de dijîn. Du sala UNHCR alîkarî di nava kampan de di hemû sekterên xizmetguzarî de birîne. Ji serê salê ve WFP jî tevlî UNLU êdî nema erzaqan di nava kampan de dabeş dike. Li gor penaberan êdî ne WFP ne UNHCR tu rola wan di nava kampan de nemaye. Tenê wekû nav li ser dîwaran maye. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Kampa Basirma.